په ئامادەبوونا پرانیا ئەندامên Encumena Xucahiya Şehîd Nisreddîn Birhik lê Çelaxa û Aliyan ya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê roja duşemê 27 Çileya 2020 civîna xwe ya normal li dar xeste. Di civînê de Xucahiya Şehîd Nisreddîn Birhik lê ser rewşa siyasî û rêxistiniya encûmenê rawesta û li ser yek helwêsta Kurdî tekeskêro got ku ew ji bo her gav û destpêşxeriyekî di vê rêyê de amade ye. Encumena Xucahiya Şehîd Nisreddîn Birhik lê Çelaxa û Aliyan di ropela xwe de hûrguliyên civînê belav kir û tê de binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê, Serêkaniyê û Girêspî û gundewarê Tiltemerê şermezar kir û karê desteya serokatiya NKSê derbarê imzekirina rêkeftinekî li gel Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji bo avakirina komîtekî ji bo belgekirina binpêkirinan û rêgirî di rodana guhartina demografî lê deverên Kurdî bi bilind nerxande. Her wiha behsa rola serokatiya Herêma Kurdistanê û piştevaniya berdewam ji birayên wan re li Rojavayê Kurdistanê kir û kar û piştevaniya ji bo bidestxistina mafê gelê Kurd lê Sûriyê jî bi bilind nerxande. Her wiha Xucahiya Şehîd Nisreddîn Birhik ya NKSê rêzgirtin û serbilindahiya xwe bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêvçîrvan Barzanî û bi taybet hevdîtina bi Trump û Serok û Berpirsên welatên beşdar re lê Davosê daxuyanî ku pêşwazî û binavkirina wî wekû Serokê Kurdistanê nek Herêma Kurdistanê hat kirin. Ew yek cihê dilxweşî û serbilindahiyê ji gelê Kurd bi tevahî re ye. û serbar kir ku ev belgeyeke li ser pîrozbûna rola Herêma Kurdistanê û serokatiya zaneya Serok Mesûd Barzanî ye. Derbarê aliyê rêxistinê Encumena Xucahiya Şehîd Nisreddîn Birhik lê Çelaxa û Aliyan ya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê serokatiyeka nû ji xwe re helbijart û dubare komîte û ofîsên xwecehî jî hatin sazkirin.